روژ باش روژاوه باش روژاوه گش روژاوه خوش روژاوه همیان بخیر به دیروک 21 چله روژ یکشم سال 2024 از مزگین خان دیسا به دنگ و رنگ خواه به نوچه نوجان لهمبر ومه ایرو گلکی کلجانی me هنی ببیجن چما ایروش ساعت دویانده لمردینا کبنار لکوناغا شahmerane روژا امضای پرتوکامن یا بناوی پریا خوزایی هیه پریا خوزایی ده پیواجو جیانامن ده پر بواته و ev برنامجی و جهلا وشانیم بیجینگی وره پیشکش کرن گر هنجی رو بشتاری و برنامه ببین و من تنی نهیلن از گلکی کیف خوش ببین بله ام در باسی چیروکا خواه یا و هفته ببین چیروکا مایا ایروش جگوتنا دما تگرد برنده دما تبردا بدون نکوته دما تگرد برنده کوتبردا پینکوه دما درفته کت دستیته دوی تو هشیار بی اوه درفته بکار بینی دما کو درفت ج دستیته چو لازمه تو خمان نکشینی و خو بدی لبندا درفته نو این هی باشتر و که وی گوتنه گل گوتنه پیشیان دزار گوتنا کردان ده هنه جوان یک دبیجه ای کو چو نده دو یک kadın heye ku dibêjin ku hat tengê ra hêle pengê. Her wiha li gor ev pend û şîretan dibe her tişt di dem û ciyê xwe de pêk bê. Tişt û derfetên ku di dem û ciyê xwe de pêk neyên fêdeyekî li mirov nakin û dibin derfetên ji dest çûyî. Binyeta vê gotinê serhatiya zilamekî û çivîkekê ye. Dibêjin. Rojek ji rojan ji bo hebek genim bêtikek hat bi dafika mirovekî ket. Mirov hat bêtika xwe ji dafikê vekir. Bêtikê li çavên wî nerî û got tu yê min çi bikî? Mirov got ez ê te serjêkim bipirtikînim, bipijim û bixwim. Bêtikê got xwîna min kevçiyek e, goştê min pariyek e, gunehê min xaniyek e. Zilam got bila pariyekî xweş hêjayîgahekî reş. Bêtikê fêm kir ku mabestawiya berdanê tune ye. Devê xwe guhart û got ger tu min berdî ez ê sê şîretên weke zêr li te bikim. Ger tu wan şîretan bigirî li vê dinê ji te re xem û qisawet namînin. Zilam fikirî xwe bi xwe got wele ez gelek xemgînim. Hebkî pişta wan şîretan ez jî xem û merakên xwe aza bibim baş e. Pêşniyaza bêtikê xweş e. Zilam ji bêtika destê xwe re got heke tu wan her sê şîretan li me bikî ez ê te berdim. Bêtikê got ez ê şîreta yekemîn bibêjim li hê ez di destê te deme. Berê tu yê min berdî dema ez çûm ser vê deviyahan ez ê şîreta duyemîn ji te re bêjim. Dema ez biçim ser vê darahan ez ê şîreta sêyamîn li te bikim. Zilam got baş e. Bêtikê got sos tê min berdî? Got soz be ez ê te berdim. Bêtikê got tiştê ku aqil qebûl neke jê bawer neke. Zilam fikirî ku bêtik nedûrî aqil e û girt bêtika di destê xwe de berda. Bêtik firiya û çû li ser deviya hanê û got dema te girt bernede ku te berda bi pey nekeve. Bêtik firî û çû li ser wê dara dûr dana û got xwelî li serê te heke te ez ser jê kiribama libek dûr yanî elmas di ber çûlika min de bû weke hêka betê bû ger te û bifrota û bikira pere heta dawiya temenê te nehewce bû ku tu bijixuliya. Dema bêtikê gotina xwe xelas kir zilam ji hêr sare tiliya xwe gezand û diranê wî di hestiyê pêçiyê de rûnişt. Jana hat ji çavên wî re kire der got ez ji wan borîm tu şîreta sêyemîn bibêje. Bêtikê kenê xwe lê kir û got hey nezanê xwe lî ser dema min du şîret li te kirin te yek jî pêk nanî bi xwedê tu bimrî dîsa min ya sêyemîn ji te re negot. Vay çivîka zalim ji bo zilam xemgîn bûm gelekî. Demek ki em ji vê çîroka çûwa tê derdixin di vê serdemê de tu yê baweriya xwe bi çivîka jî neynî. Henekenek wate ev e ku ger te girt bernede ger te berda bi dû nekeve. Gelek rast. Em dest bi naveroka xwe ya yekem bikin.
کۆسەگریە زارۆکتیا من. Ev kevneşopî bêguman li gelek dewerên welêt bi şêwazên cûr bi cûr pêk tê. Hîn dever beriya serê salê pêktînin, hîn dever tam di serê salê de pêktînin. Hîn hefteyek du hefte ji meha çileyê hil didin, paşê pêktînin. Lê bi her awayî kevneşopiyeke zivistanî ye. Ez ê ji we re behsa kosegiriya zarokatiya xwe ya li ser serhedê bikim. Ka kosegiriya zarokatiya me çawa bû û me çi dikir? Gotiye di nivîsa xwe de İhsan Birgül. Ji bo berdewamiya vê nivîsê hûn dikarin bitikînin malpera nûhevê. Polîn kirin. Yek ji wan rê û rêbazên mirovan ji bo gihiştina aramiyê dîtî ava kirî polîn kirin e. Polîn kirin yanî ji gotina senifandin li ser ji hev veqetandinê ava dibe û ji hev veqetandinê amaje bi ji hev cûdakirina tiştan a li gorî hîn taybetmendiyên wan tiştan dike. Bi gotinekê din mirov tiştan li gorî hîn taybetmendiyên wan dinasin û li gorî wan taybetmendiyan wan ji hev cûda dikin ve diqetînin yan jî wan li gorî wan taybetmendiyên wan berhev dikin. Yê wan ji yên din vediqetînin dibin banekê de. Ji bo kesê fêm nekiribin ez piçekî vekim mijare yani ji bo polînkiriniyan bi tirkî dikarin bêjin sınıflandırmak an jî kategorize etmek. Ev nûçe jî ji bo têgihiştina vê gotinê hatiye amadekirin. Ez bi xwe yekem car dibîsim vê gotinê lê gelekî balkêş e û em dîsa fêm dikin ku zimanê me zimanek gelek dewlemend e. Li Mêrdînên mozaîkên 1600 salî hatin dîtin. Li navçeya Kosera Mêrdînê di sala 2023 de di xirbeyên vîlayeke Romayê de mozaîka efrîndarên deryayê hat dîtin. Qata mozaîkê ku li devera ku di nav gel de bi navê Kela Xanimê têzanîn bi qasî 100 metre û 4 goşe ye. Dema em bala xwe didin bermahiyên dîrokê, em dibînin ku ev teknolojiya di vê serdemê de em bikartînin, mirovên demên berê jî bi rêbazên hîn kevnar heman teknolojiyê bikar anîne û ev jî gelek balkêş e. Xwendewanên Amedî bi projeya xwe li cîhanê bûn yekem. Xwendekarên Lîseya Zanist û Teknolojiyê ya Okyanusê ya Diyarbekirê Yaren Kahramanoğlu, Faide Firdevs Akaydın û Fatime Gül Akaydın bûn yekemîn di cîhanê de bi projeya xwe ya li dijî Penceşêrê pêşxistine. Xwendekarên Koleja Okyanusê ya Diyarbekirê jî beşdarî fara pêşengeha ciwanan a cîhanê 2024 bûn ku yek ji mezintirîn rêxistinên zanîstiyên cîhanê ye. Dê û bavê me hemiyan di zaroktiya me de tim zarê xelkê nîşanî me didan û digotin ya hûn nabin wek zarê xelkê. Ha işte ev zar ew zarna. Belê. Li Rojhilanta navîn yekemîn baregeha fezayê tê avakirin. Oman ragihand ku yekem baregeha fezayê ya Rojhilata navîn ava bike û ew baregeh dê heya sala 2030 bi tevahî kapasiteya xwe dest bi xebatan bike. Hat diyarkirin ku bargeha bi navê Etlaq wê li bajarê Bendera Dukmê bêçêkirin û plana baregehê di konferansa fezayê ya Rojhilata navîn de ku heftaya borî li paytaxt Muskatê hat li darxistin de hat eşkerekirin. Dema baregeh ava bû, ez dildarê yekemim. Bera yekem min têxine roketekê û bişînin ser hîvê. Ez ê li ser hîvê bisekinim, destê xwe bidim pişta xwe û berê xwe bidim dinyayê û ez ê bêjime ku ey cehl û nezanîn, tu yê dijmin, tu yê xayîn. Ev gotina Evdirrahîm Rehmî Heqarî ye. Çima ez ê vê bêjim? Ji xwe. Yani gotineke xweş. Henek li hêlekê ev gotina Evdirrahîm Heqarî gotinek gelek pişt rast e û çi tê serê me ji ber destên nezanîn û cehaletê tê mixabin. Belê, em dîsa hatin dawiya bernameya xwe. Hêvî dikim we çîrok û naverokên me ê vê hefteyê eciban dibe. Ger hebe kêmasiyek an jî şîroveyek, hûn dikarin dibinê vê podcastê re bi me re parve bikin. Bimînin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.